Berevaniya Sivîl êrişên berdewam yên rejêmê û Rûsya li ser bakurê Sûriyê bi awayekî rêbaz kiriye. Dezgeha Berevaniya Sivîle Sûrî ragihand ku êrişên rejêmê û Rûsya dikeve çarçoveya kuştin û têkdana jiyanê li bakurê rojavayê Sûriyê û ewlehî û seqemgiriyê li deverê nemaye û welatî di rewşeke metirsîdar de dijîn. Serbar kir ku balafirên Rûsî û rejêma Sûrî berdewam in di êrişên li ser gund û bajar û bajarokên bakurê rojavayê Sûriyê ku li paş xwe bi hezaran kuştî û birîndar hiştin. Ev êriş dikevine çarçoveya şerê berdewam yê ku 12 sala berdewam dike û krîzên mirovî li paş xwe hişt. Bi taybet birîna alîkariyan di sînor re ji ber vîtoya Rûsî, berevaniyê nîşan bi wê yekê kir ku sê sivîl hatine kuştin û şeşî birîndar bûne di encama bombebarana Rûsya ji baxçe û avayan re û ji riya navbera parêzgeha Idlibê û gundê Eyn Şîb. Her wiha tîma rêzgarkirina berevanê sivîla ya Sûrî jî hate armanckirin. Tê zanîn ku di dema dawî de êrişên rejêmê û hevalbendê wê Rûsya li bakurê rojavayê Sûrî bêhtir bûye, bi taybet li rojavayê gundewarê Idlibê û gundewarê parêzgeha Helebê çi bi êrişên ezmanî be çi jî bi mûşekan be.